Asayîşa Rojavayê Kurdistanê logoya xwe guhart, amblema xwe guhart û nivîsên li ser logo bûn jî bi temamî hatine guhertin. Logoya nû navê asayîşê li ser hatiye rakirin, li ser tune ye. Bi kurdî, erebî û suryanî li ser hatiye nivîsandin Hêzên Ewlekariya Hundirîn. Logoya berê asayîş li ser hatibû nivîsandin. Rengê wê weke xwe maye, şînê vekirî ye. Lê bazê ku berê li ser logo bû hatiye guhertin. Ev as amblema berê ya logoya berê û logoya nû ye. A berê li ser asayîş hatiye nivîsandin hûn dibînin. Ya nû jî bi erebî û bi kurdî hêzên ewlekariya hundirîn li ser hatiye nivîsandin. Gelek kesan li ser sosyal medya rexne kirin, gotin ew dişibehe logoya dewleta Selcuqiyan ku weke qebileyeke mezin ya Tirkan tê nav naskirin. Ev logoya dewleta Selcuqiyan e. Ev hinek aliyan hinek kesên pispor rexne kirine û dibêjin yanî nedibû ewha be zêde bişibehe logoya dewleta Selcuqiyan.